Em ê îro çandek ji çanda kurdî rê we bidin. Me pelê tirî, pelê meywa bidin ser hev. Dawid derkev hilkiş çend heba bidin ser hev. Ka tu Dawid, tu hazir î? Çi dikê? Ka ana em ji bo çend van pelan di ser hev? Ji bo havînê. Ji bo havînê ana havînê, ji bo kengê bixwin? Zivistanê. Ji bo zivistanê bixwin. Ah. Tê wate şûşa dê? Ah. Û piştî wê? Me şûşa biqetayînin Ah. û me çekin. Tê çekê, tişpelê tişpelê tirî hez dikê? Ah. Birinc ya bi goşt ya bê birinc û goşt? E birinc. Birinc û goşt. Na goşt na. Tê daha goşt hez nakî? Na. Li gawir pêşa me em herin tê şûşa. Wa wa dan ser hev. Ah vay. Ah te ser filamê xistbe ya we. Wa heqa pel da ser hev. Erê va xêr û bixwin. Ka û çawa Gelekî de? xweş e. Hûn dixin kara şûşê bilin bikin, rêm bidin. Vay. Wa heqa pelê tirî xistina. Va me heqa pel dan ser hev me va xistin şûşê de û nas dikin ve ana me wa têxin şûşê de û devê wan bigirin yanî 10 sala jî be yan jî belkî kêmtir yan jî pirtir nizan ama yanî salek di do bin jî tiştek van pelana nayê zer dibin ama çêk van nayê dibin ê xwarinê. Wilo me xeleka xwe berdewam kir. Pelê me tirî hîn hene em ê şûşenê din dagirin. Zarok na we çi kir îro? Me pela çêdikin. Hey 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 kî ji we saz dan stran bî? Elê zanibê. Navê te çi ye? Êdîn. Em spasiya her sê zarokan dikin. Me xelka xwe îro xelas kir. Saeta we xweş be heyana temaşe kir. Bi xatirê we, bi xatirê we de. Bi xatirê we. Bi xatirê we. Bi xatirê we.